Em ê berê xwe bidin bajarê Qamişlo. Me mêvandariya birêz Ehmed Silêman endamê Polîtbûriya Partiya Pêşveroya Kurd li Sûriyê kiriye. Dem baş birêz Ehmed. Dem baş ser sera bo te û ji bo temaşevana. Birêz Ehmed, çima di vê demê de ev rêkeftin hate îmzekirin û li ser çi bingehê we ev rêkeftin bi Partiya El Wehdê re îmze kir? Ê wela tim yanî rêkeftin derengî jêr tune belkî yanî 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 wek dibêje dereng ketî ke em karibin bi hev re rêkeftinekê di nav tevgera siyasî kurdî gişî dî. Me hêvî dikir ke me karîba bi hev re ev etrafên siyasî yanî bi hev re karibin rêkeftinekê wilo ke tê di yanî nirxa xwe zelal bikin ji bo pirsa Sûrî bi giştî wilo jî ji bo mesela Kurdê Sûriye. Me karîbû em û hevalê Yekîtî El Wehdê bigihên van dîtinên hevbeş û li ser wê bingehê, ew bingeha ke em dibînin îro di Sûriye de mesela çareseriyê di aliyê çekdarî de bêdawî ye, yanî gelek zehmet e. Li aliyê dinê jî divê yanî dîtina me di nav xelkê Sûriye de guftugoyek bê peydekirin çêbibe, hemû pêkhatiyên Sûriye tê de pêşdar bin, wilo jî di baweriya me de rêcî jî perçak bi ji van danûstendinan, lê li ser bingeha biryara 2254 ew ag karibe tedî a biryara navdewletî ag gihaştine hev li ser wêna ji bo pêşeroja Sûriye. Wilo jî di aliyê din de dîtina me de yanî ev rewşa Yanî derbas bû di Sûriye de ew rengê gi li hikûmetek navbendî yanî bi rastî bû sebebê gelek mişakilê ku di hundirê Sûriye de pêş ve çûn û û rewşa Sûriye jî pê xerab kir. Dîtina me de jî a hevbeş gi me dît îro dewletek li ser esasekî ne navbendî be bi Baş e birêz Ehmed çima tehaluf hevbendî bi giştî ne di vê rêkeftinê de ye? Bi tenê Partiya Yekîtî û Pêşverû e. Wela ew ê me me ne îtarek çêkirî yanî ji bo ki bê naskirin yanî dîsa hevalê wehdê di îtarekî de ne em nehatine îtarekî çêdikin em hinek usis ê ki em dibînin çê yanî ki bi rastî tevgera siyasî kar li ser bigihê hevdu yanî ew tiştê ki tê di xîlaf hebû ew bi ji ber ki em bi hêvî ne ki ev danûsendina me jî bi aliyê din re jî bê bê berdewam bibe. Me ne li dijî kesekî ev ev rêkeftin çêkiriye. Em dibînin belkî gavekî di aliyê gi çilo karibin nêzîkbûnê di nav tevgera siyasî kurdî, etrafên siyasî kurdî de. Îro me wehdê karîbû bikiraya em sibe karibin bi hinek hevalê dinê jî, partiyê dinê jî Weke bikin. kê birêz Wê Ehmed? tiştekî baş e. Ê me li cem me yanî yanî kesekî ji wê li cem me belkî wek partî dîtina me pêşverû em dibêjin partiyê sereke îro bigên hevdu wê karibin alîkar bin ew partiyê din jî xwe li dora wan bigirin. Yanî îro mesela ev danûstendin sibe PDKS'ê re bibe, sibe bi Yekîtî re bibe, wilo PYD'ê re jî bibe, bi ENKS'ê wek ENKS'ê wexta bixwaze di vê meseleyê de ew danûstendin bibe ê me li cem me qet yanî Ew em ne destgirtîne di vê nade, em bi hêvînî jî gi ev dîtin li cem hevalê dinê jî çêbibin. Îro me wehdê karîbû bikira, mexabin gi ê din me nikarîbû. Yanî em çiqas me hêvî dikir gi civate di nav her çar aliya de çêbibe û karibin bes bên cih vev, lê cê mexabiniyê bû rûniştin çênedibû. Ê me em dibêjin anha yanî belkî ev gavek bi di aliyê ku gi em ew etrafê dinî siyasî jî em li hev vegerin, em karibin Rewşa Sûriya bi giştî li gor siyasetek a gi derbas dibe, belkî 2011 û 12 tiştek bû, lê bêgoman 2019 îro gelek tiştên nih mu'teyatên din siyasî li ser rewşa Sûriye, ser rewşa mentiqê, li ser rewşa kurdî hacetek mezin heye gi kurd xwe li xwe muracea bikin û karibin bi hev re wê çaxê îca berê xwe bidin yanî ew dan heva gi bigihên hev û li ser siyasetekê ew siyaset berê wan bide ku bi ku diherin, wê çaxê wê tiştekî giring be. Îro dîtinê me yê muşterek em û wehdê ev bûn. Em bi hêvî ne ku ev derî jî hêdî hêdî em karibin bi aliyê dinê re jî danûstendina bikin, belkî karibin alîkar bin ku em Baş e. wek karekî hevbeş bi hev re bikin. Di çarçoveya salên borî de Çend caran we berê xwe dabû Şamê û di vê rêkeftinê de we tekez kiriye ku hûn ê berê xwe bidin Şamê. Gelo tekezkirina we li ser danûstandinan bi Şamê re sedem çi ne? Ê li cem me yanî îro tiştekî gelekî balkêş e ku îro yanî rejîm. Belkî 2011 Amerîka û xêrî Amerîka û dewletê ew ê ku xwe dîtin dostê muarada Sûrî 124 dewlet yanî digotin ev nîzam divê here. Anha îro nerînek din çêdibe. Em dibînin ku ev nîzam di wed'ekî de yê îro çawa şirîkê muşkila Sûrî ye wilo jî şirîkê helê ye. Ji bo wêna jî yanî ji me tê xwestin ku em karibin li ser miletê xwe sivik bikin, em karibin mesela Sûrî wek me got ne hema bî ey semen bêguman ne pêşerojek Sûriyeyê ser esasekî dîmoqratî be ew danûstendin ne hema em dirin ji bo xatirê em ji vî hukmî re bêjin wek te û tiştê te dixwazin. Em dibêjin bi hev re em karibin carekê welatê xwe ji vê kirêza xerab derxin, carekê dî jî em karibin bi rastî bi hev re ava bikin Sûriyek neh gitê de her pêkhatîk mafê xwe nas bike û a herî giring ji me re wek tevgera siyasî kurdî ew mafekî me yê mafê kurd di Sûriye de jî ew jî bê naskirin. Dîtina me di îro rewşa siyasî di wî alî de yê tê xwestin ku em yanî diyalogê bi her kesî re bikin di nav wan de jî rejîmê gava ku mujtemeyê dewlî jî alîkar bi wê nare li gor biryara xwe 2254 wê têke bi xidmeta Sûriye de têke bi xidmeta tevgera siyasî kurdî de. Yekîtî beşek e ji MSD û rejîm ev e beriya çend rojan yan jî duh QSD û MSD bi xiyanet bi nav kir. Gelo helwêsta Yekîtî di vê demê de wê çawa ye? Wela ew te dî girêdayî bi Yekîtî re hûn karin pirsa wê ji Yekîtî bikin. Lê ê me yanî bi rastî em jî ev nerîn bi xwe ji alî rejîmê îro li ser QSDê ya li ser yanî belkî muxtelif in bi hev re belek Belkî nikarîbûn ew danûstendinê gi bi hev re kirin bigihan encamekê, lê bi rastî yanî zulmekî îro gi ji qesde dêr bê gotin bêjin hûn xiyanetê dikin. Ev ziman ne zimanê ku gikare pê xidmeta Sûriye bike, mustaqbilê Sûriye bike. Evan heger tiştekî gi kiribin, şerê DAIŞ kirî û DAIŞ jî îro her kes li ser muttefiq e, tev rejîm dibêje, mane Cinêva di dua di wê çaxê 2014 destpêka wê de ewî digot, Heya em ji Irhabê xelas nebin em nikarin tiştekî di Sûriye de bikin. Baş e evê hêzê alîkar bû bi hêzên navdewletî re ku çilo karibin bi kolasyonê re çilo karibin DAIŞ bişkînin. Şikenandina DAIŞ tê di xidmetek ji pêşeroja Sûriye re yî. Çilo tê karibin van van kesê ku ev tedhiyat û bi vî rengî hanê nehatine şerê rejîmê kirine, neketine şerekî bi leşkerê rejîmê re. Di baweriya me de ev ziman ne ew zimanê ku tê xwestin ne ji rejîmê û ne ji xêrî rejîmê. Îro zimanek tê xwestin ku em çilo karibin meşakilê xwe bi danûstendinê ne bi tehdîdê. Tehdîd yanî Sûriye giyaşt vê qonaxê tehdîdek din jî li aliyê din jî wexta ku îro şer, şer xidmeta kesekî tê tune ne kurd ne ereb ne rejîm ne xelkê Sûriyeyê. Di baweriya me de yanî ev ziman zimanekî ne xidmeta îro ye û tiştekî şaş e û hinekî jî zulm tê de heye li ser û hêzên Qesedê û ÊGOGê şerê DAIŞ çêkir. Helwêsta we li hember rejîmê erinî ye. Di heman demê de li hember Qesedê jî erinî ye. Di vê dawiyê de em dizanin ku hin pirsgirêk, hin nakokî di navbera Qesedê û rejîmê de derket. Hûn ê çawa karibin tewazunekê di navbera her du aliyan de çêbikin? Em ne yanî belkî nerîna em erênî ne mesela erênî yanî ême em dibêjin yanî wek şert û mercên siyasî ê gihene tiştekî li ser me jî ferq dike. Me dixwest Sûriye îro bê vê ew ê bigihaşta qonaxekê ji dîmoqratiyetê û ji heyatek jiyanek siyasî xweş lê ew xewnaya li ser erdê tiştekî din e. Ev a li ser erdê îro em pê re bi siyaset teamul dikin. Ew siyaset ji me tê xwestin ku em karibin yanî wek me got tiştê ku pê îmkan heye. Îro em dibînin ne îtîfaqek dewlî heye li ser meseleyê ku çareser bike, ne hêzên ê mentiqê bi taybet meselen Tirkiye, Îran, Siûdî, Xelîc ev ê ku destê wan di mesela Sûriye dirêj bûne, ev bûne cizek mişkilê nikarin alîkariya xelkê Sûriye bikin. Dimîne xelkê Sûriye bi xwe karibe ji xwe re karekî bike belkî yanî ew jî gelek zehmetiyê wê hene bê ku Yanî alîkarîk navdewletî jêr bê peydakirin lê wexta xelkê Sûriye yanî danûstandinek nav di çêbibe karibe hinekî dengê xwe bilind bike li pêşiya van destwerdana û xerakirina welatê wan û mesalihê xelkê li ser hesabê xwîna Sûriye û xelkê Sûriye tê meşandin belkî ew alîkariyê bike ki sibe mewqifekî navdewletî jî alîkariya xelkê Sûriye bike sibe mutemerekî wetenî çêbibe ew meseleyê ku Navdewletî li ser îtîfaq kirin têkevin tenfîzê ew qeraratana alîkarî pêr bibe. Ji bo wêna jî ême li cem me yanî ev nakokî ne di nav wan û ne di nav Qesedê ne di nav kesekî de xelas jî nabe di Sûriyeyê de. Ji bo wilo jî gelekî muhim e, gelek tê xwestin ji me ke em karibin. Bi hev re alîkar bin çilo em li ser miletê xwe û li ser Sûriye di vê ezma hanê de rolekê bilîzin li ser xwe sivik bibin. Baş e Birêz Ehmed pirsa dawî ew e ku we xişteyeke dem yan jî cedweleke zemenî we destnîşan kiriye da ku hûn danûstandinan bi rejîmê re vekin û hûn berê xwe bidin Şamê? Ne ew ê me ev wek prensîp wek yanî wek dîtin e. Yanî ne ev e ji me re dibêjî sibe em ê herin. Wexta şert û zirûfê wê bê peydekirin kengî bi em ê bikin. Yanî bes wexta şert û zirûfê wê neyên peydekirin wê zehmetî. Em tu rê tu yanî ecindat û tarîx û ew ji bo vê meselê dane. Em hewl didin karê xwe bikin ku em çilo karibin Vê alîkariyê bikin ji li cem me jî gelekî zelal e. Em vê dibêjin ne mana xwe em ê herin wek em û Hizbulwehde em ê herin mufawedata bikin bi rejîmê di ber Kurdê Sûriye de, di ber mafê Kurdê Sûriye de. Ê bel cem me em xwe dibînin beşek ji biryara Kurdê Sûriye lê şirîkê me hene divê em wan şirîka bigihên nerînekê sibe ew mufewedat bên dîtin em karibin wê çaxê qerarê bistînin ki mesela Sûrî jî yanî mesela Kurdî jî heger mufewedat bin Ne em bi tenê. Birêz Ehmed Silêman endamê Polîtbûriya Partiya Pêşveroya Kurd li Sûriyê gelek spas ji bo şirove û axaftinên te.